Belê temaşevanê hêja hûn jî dişopînin demeke berdewam berpirsên bilindên Tirkiyê seredana Bakurê Kurdistanê dikin. Bo nimûne beriya niha jî Serkomarê Tirkiyê Erdogan seredana Êlihê kiribû ya Diyarbekirê kiribû. Ehmed Davutoglu ev e Babacan ew jî berdewam seredana Diyarbekirê dikin deverên din dikin. Kemal Kiliçdaroglu jî her wisa. Yanî hatina wan hevdemek û salek maye bo encamdana hilbijartinan. Ji xwe AK Partî û hdp li Wanê bi bandor in, ew her du deng hene pêtir. Gelo ev seredana çawa tê xwendin di vî demî de? Aya seredaneke diçe çarçovê propagandaya hilbijartinan û rakêşana serincên dengderên Kurd? Yan jî fê'len seredaneke wê der encamên wê yên konkrêtî hebin bo xizmeta deverê? Birêz Xelîl Tandogan, karsaz û şirovekarê siyasî li Wanê digel me ye ha li ser behra Wanê jî digel me ye. Nîvra te baş be kekê Xelîl êdî te dît Wanê niha bajarê Wanê ji xwe bajarê Wanê li herêma Serhedê bajarê herî bi bandor û herî qerebalix e. Êdî behra Wanê jî heye li wir. Yanî seredana van berpirsên bilindên aliyên Tirkiyê li ser Efan Erdogan bi Wanê hûn wekû Wanî wekû xelkê Wanê çawa dixwînin gelo? Ez gelek keyfxweş bûm vê axiftina te Mehdî Wanê ji te kir. Ez gelek keyfxweş bûm. Gelek spas hewe îro firsat da me em gel hewe baxivin. Em gelek keyfxweş bûn. Silav û rêz ji hewe re Kurdistana rengîn Wanê re îro em taxivin. Ez benî belê bi Xwedê te dî serê de ji te got pêşan hejî Kiliçdaroglu hatibû. Îro suba serê Komariya Reîsê Cumhur Reîs bête Wanê. Rastî Wanê de şolekê xebatekê zor heye. Yanî sûka Wanê de, qurmê di Wanê de herî şolekê zor heye. Hemû kolanê di Wanê reng û reng û ala rengî û ez bêjim xemilandina. Yanî dîtina vê gavê keyfxweşî de baz bitin. Tabî em dixwazin vê hatinê de ewên me hene. Yani em dixwazin xwastên me hene bajarê Wanê de îro rojhilatê de yê nifûsa wî ya zehfî ser milyonekî re wan tinê heya. Ê wan bajarekî mezin a, wan bajarekî holê de merkezê de halê de. Vêca em dixwazin kêmasîn me yê di Wanê hena vê zengîniya dinya veya dewlet pêş ve çitin vê zengînî em kêm bahe xwe radikin. Yani tu bê xwe dê piyasa sûkê alemê aborî xirab derbas bitin. Kêmasî me hena. Ez ê bêjim gelek kêmasî di wanê hene. Em dixwazin em bawerin hem serok komar hatî jî liya belkî mizgînekê bidete wanê. Vê gavê em vê ewê dane, vê halê dane yani. Em dixwazin. Belê Kek Xelîl, helbet wek te jî gotî wanê taybetmendiya wê heye. Tu dizanî jî li 2009 bû ez bawer im ew erdheja li Wanê rûdayî. Hêşta 11 bû hêşta derencamên nû yên karesatbar hene. Kewata rewşa aborî jî qirîza aborî hemû Tirkiyê vegirtiye. Kewata di çarçovê seredana Serkomarê Tirkiyeyê te gotî kêmasiyên min hene. Dibe tu ji pêtir her kesekê bizanbî gelo kêmasî çi ne? Ew kêmasiyên ku diyar in pêwîst e bêne çareserkirin çi ne? Xwedê ez bê nika mesela gavayê te ji serî de jî ke kameracî kêşeyê te pişt me havalanê yani cihê firokê havalanê heye. Mesela îro te hez bike tu biçî Enqerê çi Stenbolê bilêt wanê de tunîne. Yani mesela karsaz nikarim çin û bên. Îro sedan mêvanên me hene, sedan şolên me hene, sedan nexweşiyên me hene em nikarin biçin û bên. Çunku çi firokên me hindik in yani bilêt peyda nabin em nikarin derkin. Ev kêmasiyeke mezin e yani. Piştî riya demirê riya demirê trenê kêmasiya wê heye hêj fayde nedayê. Wey dî jî ticarete me û Kurdistana Iraqê û Îranê em hudûdê em cînarî dêkin ama çi ticarete me gel nîne. Em dixwazin ev derê tenê vebin ticaret çêbîtin, hatinçûn çêbîtin, xel liye bête tatîlê liye bikin. Mesela îro Kurdistan belkî ser 40 derecan de bê ama bê xwe de liye zozana ha berha wanê liye ya em dixwazin hatinçûn der hebîtin ca alem bêt û biçitin. Pişt û hingê riyêd me kêmasîd me hena gelek cihên me hêj tunelê wan temam nebûna. Aha em dixwazin bo sîporê stadê me nînin riya me ya mezin ya dorexê wanê bi zivirîtin ew riyên me kêmasîna. Em bê xwe dene em bê xwe dene nivîsa karan da bajarê 80 bajaran da yê feqîriyê 76ê dane em. Yani bê xwedê siba 76ê de em feqîriyê tên. Ê tu bê xwedê nüfusa Türkiye'ye da. Çiya Cihêl, Çiya Can ser bin 21 de wan e. Wan vê hesabê vê nüfusê de yani bê xwe vê nüfusê vê hale em gele rê naçin. Yani betalin kêmasiya piştoyengê kurumê dewletê piçekî astangahî çêdikin bo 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 ca banqê qredî bidetin an dewlet destekî bidet erê bazı teşvikan projan hîban dikin ama ev memûrê vê gavê tiye de sekinî yani çavekî xirabê xwe tene alemê bazirganan bê xwe tene karsazan. Yani em dixwazin ev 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 dîtina wan jî degî jî bîtin. Belê belê. Birêz Halîl Erdogan di çarçovê seredana xwe de ji bo Wanê tê payîn ku hind kargehan jî veke, hind fabrîkan jî vebike. Gelo bi ya we ew projeyên ku Erdogan wê sibê veke bandoriya wan heye tu çawa dibînî vê yekê? Xudê mesela em bêjin anagoyê ne dizanî mesela ez ê bêjim vê gavê hevalî me kî Amed a behsê xeber. Tu bê Xwedê Amed pişt û me organîze vekiriya cihê kar kompanyan ama tu bê Xwedê pêşa me keft. Enta pêşa me zehf pêşa me keft. Sed salan pêşa me ye. Yani wan wan da jî wan wanê bi xwe da jî cihê wê jî müsaîd e yani. Hem cinayî sêça dewleta ne Ermenistanê ye, Îranê ye, Kurdistanê ye, Iraqê ye. Behsê bi nêzik Sûriyeyê ama vi kar vê sanayê em keyfa xwe nînin yani. Yani kêmasiyek tiya de heye vê kêmasiyê vê dewlet tila xwe dayîn te ser yani. Ka çi kêmasiya vê yani? Ê tu bê xwe de organize sanayê îro 150 karhane tê dane û ez ê bêjim kompanî tê dane. Em müsaid e, cih müsaid ama pêş ve naçitin yani. E çiku çi em bê xwe denê çiku ez vê dizanim. Em em vê jî dixwazin zanîngeha Wanê, zanîngeha Üniversita Wanê ser 40 salî re tiye de em dixwazin ew jî ew jî pişta xwe da bajarê Wanê û haj bajarê nîne û haj karsazan nîne. Yani em ji fayde ji vê jî nabînin yani. E pişt wengê yani millet millet gelek kêmasî du hene millet gelek sıkıntı hene mesela îro Kewata kewata birêz Xelîl roja xwe borîn tine. Di çarçovê vê yekê da ji ber ku ew yên te gotî ne pirsgirêk hemû hene lê ji ber ku Wanê devereke girîng e wek ku te gotî hevsînorê çend welatan e di heman dem de xwedî nifûsekê zaf e. Kewata niha berpirsên bilindên Tirkiyê têne Wanê daxwaza dengê xelkê Wanê dikin. Kewata her tiştek miqabile ne wisa ez ê tiştekê bime te tu jî tiştekê bideye min. Nabî te her tiştekê bideme te tu çi nedeye min. Kewata di vî çarçovê de eger em siyasetê jî bikin bo xelkê Wanê gelo ta çend giring e Wanî xelkê Wanê bêjine van hemû berpirsên siyasî madem dengê me giring e giring e jiyana me jî xweş bikin. Giring e ew projeyên te gotî bo me bêne cîbicîkirin. Ta çend giring e bo hemû aliyên siyasî yên Tirkiyê xelkê Wanê projeyekê wan hebe bo pêtir xizmetkirina bajarê xwe bikene sedema sereke ku dengê xwe jî bidenê. Belê. Te tişt spehî got, te got tiştekî deme te tiştekî bide min. Ne îro tu bexde hikûmeta dewleta AK Partiyê de îro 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 bakanê me çinînin, îro valiyê me Wanê çinîne, îro pişta xwe dane Wanê yani ez ê bêjim belkî Kılıçdaroğlu nehatiba Wanê, belkî ev ziyarete nehatiban. Ço demê seçiman hatiban yani. Ya pişt wengê em jî dixwazin vê dewletê de, vê hikûmetê de yê Wanê jî bide xudan soz xudan gotin yani. Tu bê xwe dê hemû bakana hemû xere denîze hemû lazin ez benî. Yani ez ê bêjim te em milletê hêla bê wekî tu bê xwe nedeyî vê milletê te haj milletê nehebîtin. Ya tabanek AK Partî jî liye heye vê deyê yani. Berê berê şeş wekîlan pêncan tu ra te rakê bû yani. Te zanî ez benî. Ê çi bû kêmasî hewe milletê pişta xwe da an te pişta xwe da milletî yani. Vê vê binkolî hebîtin, vê mo vê ew hebîtin. Yani ez dîsa dibêjim dewletê da memûrê quruman da ew memûr yani piştekî zor bo milletê têxin. Yani mesela ez ê bêjim îro îmkanek hebîtin, ez ê bêjim mêşvanê biçîtin ji xwe re qirêdekê bistînin te bankê banke nadetin. Sed sed engelan têxî te pêşî yani sed sebeban têxî te pêşî. Yani em dixwazin wan vê vê heqê heqê wanê îro û nebîtin yani heqê wanê îro dorexê vê berha wanê hemû tesis ban hemû otelê stêran ban ez ê bêjim yan tu bê xwe deyî ama na em bê xwe dene sûkî millet feqîr em bê xwe dene alemî millet feqîr em ketine derdê êdî ma mala xwe kamî roja xwe ku bene sere. Em wane derdûyê ve vêca em dixwazin. Birêz Erdogan hati tabî kî tişekî baş e. Em dixwazin xwazin hemû jî hatiban çoban. Em dixwazin vê vê maznahî vê ço pêşkeftinê wan vi çend heq naket em dixwazin pêşte pêştir kevîtin yanî. Belê birêz Xelîl Tandugan temaşevanê ca li ser behra Wanê ye derdora behra Wanê jî bişopînin hîç cihekê xizmetguzarî lê nîne. Bi hêviya birêz Xelîl daxwaziyê te serincê te geştibin weke dilê we xelkê Wanê wesa bo we bê kirin. Birêz Xelîl Tandugan karsaz û şirovekarê siyasî li ser behra Wanê û li Wanê. Rojeke xweş.